Eve ronahiya cîhana hunera hemdem ya paytexta Elmanya ye. Berlîn Bînalî her du salan carekê li deverên cuda ên bajar pêk têt. Eve jî daneya 12 ye. Berî va jî pêşengehên sala 2020 îsal pêşengeh dikare bêyî çi berbestên Covidê birêve biçit. Hunermendên seranserî cîhanê tablo, peyker, vîdeo û karên xwe yên hunerî nimayiş dikin. Pişka îsal bi navê hê niha jî heye ku bi ronî bal kişandiye ser ew hunermendên li deverên din yên cîhanê ku ne girêdayî Rojava ne. Di bin rêveberiya hunerî ya hunermendê Fransî Qadir Etiya, babetên wekî koçberiyê û nehêştina kolonîzmkirinê têne nimayişkirin. Navê yek ji van hunermendan Denis e. Ew xelka Srî Lanka ye lê niha li Fransa dijî. Karên wê li ser paşmayên grûpa Resenya Veda ye li Srî Lanka ku hatine veguhastin bo Ewropa. Hunerên min yên di vê pêşengehê de teqezê li ser nehiştina kolonyalîzmê û vegerandina mafan dike. Bi taybetî di varê vegerandina bermahiyên bav û kalên me ku li mizexane û saziyên Ewropî da ne. Reşa Saltî yek ji çavdêra vê pêşengehê ye. Ew xalên sor ku hîn temaşevan dikarin di nav pêşangehê de bibînin, ew sebaret derbirîna ji birînan dike ku em çawa dikarîn wan çareser bikeyn. Hin berhemên hunerî hene ku behsa faşîzmê dikin ya îro û di jiyana me ya rojane de. Hin tablo jî hene ku bal kişandine ser guherîna avûhewayî û têkdana suriştî. Saltî dibêjit mebest ne ew e ku hizra xelkê biguherîn, lê piçekê wan hişyar bikin. What art can do is provide. Ya huner diket ew e ku ezmûnekî din dibexşe ji demî, ji sihrê û helbestan ku nikare cîhanê biguhere. Lê renge bikarît bibîte egerekê biçîkê guherîna nerînan. Bi giştî 70 hunermend hunerên xwe pêşkêş dikin. Hindek li Berlînê dijîn û hindek jî ji derve hatine Elmanya. Xanima Erekîç hîvîdar e ku hindek ji temaşevanên Ewropî bi çavekî nû berê xwe bidine salên kolonîzmê. I'm not a historian or anthropologist. Ez ne dîroknas û mirovnas im lê ez mirov û hunermendek im ji Sri Lankayê. Ez li Sri Lanka ji dayik bûme û li vê re çûme dibistanê. Weke jineke hunermend gelek girîng e ku tu wan babetên girîng nîşan bidî û wan mijar û arşîvan pêşberî civaka Ewropî bikî. Ev pêşengehe 11 meha şeş dest pê kiriye û heta 18 meha neh ya îsal ji bo temaşevanan wê berdewam be.